Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müminên qedirbilind, xwişk û birayên bi rûmet, silav û rehmet û bereketa Xwedê Teala li ser me we hemî misilmanan ehlê îmanê be. Gelê beşdara beriya ku em dest bi sohbeta xwe bike, hêvî û rijayekî min ji we heye hûn bibin endamê kanala me ya YouTubeê, her wisa destekê bidinê parve bikin û li binê vîdeoyê me şîrove binivîsînin. Da ku zêdetir xwe bigihîne însanê derkeve pêş ku xelk jê îstîfade bike. Ez di wê baweriyê de me, tiştê ku em li van sosyal medya civakî dibêjin ser li ser serê xwe dihêşînin dixwazin ji we re rastî bibêjin ne di kanalê televîzyona de ne di konferansa de ne jî di radyo di rojnamevana de tiştê wiha kes bi serbestî bi serfirazî Em bê îmkanê wan tune an jî derfet ji wan re nayê dayîninê ku van tiştê wiha rast û durist ji wan re bibêjin. Ji ber wê em dixwazin hûn bibe endamê me da ku em xwe bigihînin zêde însana destekê bidê. Serpêhatî em bê manşet an jî sernivîsa vê sohbeta me La hukme illa lillah. Hukm nîne ji bilê hukmê Allah. Hukm tevê Allah ji xeynê hukmê Allah hukmê ku li dunyayê dive tu meqbûl û muteberî li cem Xwedê Teala ji wî re tune ye. Di vir de em dixwazin wî ji we re bibêjin ku gava tu mu'min in, gava tu musulman in, divê tu tenê li gora hukmê Xwedê Teala bijî. Lewra tu di milkê Xwedê de dijî, tu di erdê Xwedê de dijî, tu ji hewa Xwedê tenefus dike, tu nanê Xwedê dixwe, ava Xwedê dixwe, ji meywe û serzewatê Xwedê dixwe. Divê hukmê wî tenê li heyda te em bibê rewaş be. Lewra çerxa felekê tenê mal û milkê Xwedê Teala her wisa mexloqê Xwedê Teala ye. Vêca em di milkê Xwedê Teala de divê em bê îzna Xwedê tev negerin. Ma gava ku em divê ev kaînat û erd û asîman milkê Xwedê Teala ye, malê wî ye, divê ew tenê teserufata wî ya îzniyan ew li gora Em bê vê ferman û hukm û fermanê xwe teserrufatê di vê erdê de bikin. Her wisa em însan jî beşekî piçûk in ji vê mexlûqê Xwedê Teala ji li ser vê erdengeriya Xwedê dijîn. Em jî divê li gora îzn û fermana Xwedê Teala bijîn. Lewra Xwedê Teala ji me re sînorê xwe jî kifş kiriye, her wisa sînorê me jî kifş kiriye. Yanê Heddê danê pêşiya me, sînorê dayê pêşiya me, qanûn û nîzama dayê pêşiya me. Him behsa hukimraniya xwe, desthilatdariya xwe, rubûbiyet û uluhiyeta xwe kirî, her wisa milkê şexsî dayî ba me da ku em di wan milkê şexsî ê genel ê amê de ê bi tevayî de em li gora emr û fermanê Xwedê Teala bijîn da ku roja çû huzûra Xwedê Teala em li ser erdengeriya Xwedê Teala dijîn ku em bi serfirazî Çawa bikin hesabê kir û karê xwe bê kil û kêmasî bidin Xwedê Teala da Xwedê Teala me xilas bikin. Em li ser erda Xwedê dijîn. Erdê Xwedê ye. Em gund û bajar û dewlet û welata ava dikin. Em ji erdê Xwedê Teala zîraet û çandinî û bostan û xwarin û meyve û hemû tişt em jê îstifade dikin em û heywanê me ji me re heta da em bibê têkiliyê me hev re Têkiliyê me bi heywanan re, têkiliyê me bi Xwedê re, Xwedê Teala giş bi tefasîl yek bi yek zelal kirî, tenê ji me xwestî em li gora wî herin. Gava em li gora emr û fermanê Xwedê nejî çawa dibe, Xwedê Teala dê ceza bide me. Bala xwe bide însanê destpêkê Adem eleyhî selatu we selam bû. Xwedê Teala gava Adem xuliqand ew jina wî, Ew bi cinetê de bi cî kirin, gotin tenê ji we re ev dara hanê qedexe ye, heram e hûn nava ku nêzê vê darê bibin. Ne got nexwin, got hûn nêz nebin, ji xwe gava nêzê darê bibe wê bixwin jî. Ji ber wê Xwedê Teala temamê xas baxçeyê cinetê ji Adem û jin re were serbest kir, bixwin, vexwin, bi noşocanî tê de bijîn, tenê heramekî hebû jê re. Lê şeytanê mel'ûn, Îblîs, xwe gihand û wan weswese kirin, çawa kir? Ew her du xapandin ji rê derxistin ji darê xwarin. Çawa kirin her du Adem û Hewa bêemriya Xwedê kirin. Ne li gora qanûnê Xwedê tevgeriyan, Xwedê Teala ceza da wan ew ji cenetê avet. Bala xwe bidê li ser wê mijarê Xwedê Teala di sûrê Beqere ayeta 35 36 de dibêje, Ve qulna ya Adem uskun ente ve zewcukel cennete. Me got Adem tu jina xwe di cenetê de bi cî bibe. Ve kula minha ragaden heythu şi'tuma. Hûn çawa dixwazin bi noşocanî, bi kêf û kerema xwe ji wê cenetê bixwazin, bixwin. Yanî cenet her tişt ji we re serbest bi noşocanî, bi kêf û azadiya xwe ji vê cenetê îstifade bikin. Lê wela teqreba hadihi şecerete fetekûna minez-zalimîn. Divê me got nêzikê vê darê nebe. Eger hûn nêzikê vê darê bibin, ji vê darê bixwe, fetekûna minez-zalimîn, hûn ê bibin ji zalima. Çawa hûn ê bibin zalima? Lewra hûn heddê Xwedê binpê dike we sînorê Xwedê derbas dibe. Xwedê Teala sînorekî daye heta vira heddê tê. Tu heta vira dikarî jê îstîfade bike, ji vir û şûn ve tu nikarî îstîfade bike qedexe ye. Wê şexê hûn dibin ji zalima, lewra hûn heddê Xwedê Teala nas nakin. Bi zanebûn hûn pê lê dikin, ji heddê Xwedê derbas dibin, gava hûn heddê Xwedê pêk neynin, ji heddê Xwedê derbas bibin, sînorê Xwedê em vê bipelçiqînin, dê Xwedê dê hûn ê zulmê li nefsa xwe bike, nefsa wê musteheqê çi bibe, ezabê, ezab bibe, dê Xwedê Teala ezab bide we. Adem, Adem û Hewayê çi kirin? Em ê jina xwe, wan jî hat gotina şeytan, gotina şeytan kirin, emrê Xwedê binpê kirin, em bê ji darê ve xwarin, ji darê xwarin. Xwedê Teala dibêje feezellehum eşşeytanu anha em bivê şeytan ew nigê wan şemitandin ew ji rê derxistin feexrecehuma mîma mimma kana fîhî ew cihê ku tê de bû ceneta ku tê de bû şeytan ew ji cenetê derxistin bû sedem ku ji cenetê Xwedê wan bavêje biqewirîne. Divê jî we qul nehbitû ba'dukum li ba'din aduwwun me got derkevin, ji cenetê dakevin, hinekê we dijminê hinekê din in. Şeytan û Adem dijminê hev din in. Xwedê Teala ji Adem re divê şeytan dijminê wê dijminê wê bira we nexapîne. Yanê gava Xwedê Teala ji Adem re divê tu jina xwe têkev cenetê, ji cenetê vexwe bixwe bi kêf û kerema xwe. Lê bizanibe şeytan dijminê wê bira şeytan we nexapîne. Di gel wê jî şeytan weswese ji wan re dike û her wisa ew gotina şeytan dike û ji darê dixwe Xwedê Teala çawa dike wan ji cenetê davê. Vêca Xwedê Teala divêje şeytan nige wan şemitan, weswese kir, ew ceneta ku ew tê de bû jê derxist, jê derxist. Divê me jî got we qul nahbitu ba'dukum li ba'din aduwwun me got hinekê we dijminê hinekan e. Ve lekum fil erdî musteqerrun ve meta'un îlâ hîn. Me got wargeh, cihê sekana we di dinyayê de di erdê de heye û xwarin û vexwarin û meta'ê ku aravê ku hûn pê bijîn di dinyayê de heye me ji cenetê avêt. Di vir de de însanê destpêkê ku Adem aleyhî selam û jina xwe ye, tu bala xwe bide yek qedexekî hebû, yek heramekî hebû Û Adem aleyhî selam hat lîska şeytan ew qedexe pêk anî pê emrê Xwedê nekir. Xwedê Teala jî çi kir? Ceza da wan. Vêca bifikire roja me îro çi xwe heram heye çi xwe helal heye. Di jiyana me de çi xwe heram heye. Ji Adem re yek hebû di jiyana me de bi hezara heram heye, bi hezara qedexe heye, yasax heye. Gelo em çiqas dikarin riayetê van herema bikin, em çiqas dikarin van herema pêk nênin, em çiqas dixwa dikarin em bi helalê Xwedê pêk bînin were, em çiqas dikarin ji heremê Xwedê heremê Xwedê dûr bisekinin. Îca di vir de em bi gava em bi mesela xwe û Adem em bidin ber hevdu xwelî li serê me be. Lewra Adem yek qedexekî hebû, ê me bi hezara qedexe û herem heye û em temama jî dikin, em dîsa divêjin em misilman in. Xwedê Teala divê ji bala xwe bide Adem tenê yek heremekî kir. Tenê carek bê emiriya min kir, min ew ji cenetê avet. Xwedê ji şeytan re got, ji Adem re here secde, rêz û hurmetê. Şeytan neçû, Îblîs, ji Adem re ji got ji vê darê nexwe ji darê xwar. Xwedê Teala her du jî cenet, her du jî ji her sê jî cenetê avet. Lê Adem û Hewa em bi vê çawa kirin? Wana tobe kirin, li gunê xwe mikur hatin Xwedê ew efû kirin. Şeytan jî ji ber înad û fexr û kîbr û quretiya xwe em bivê toqa cehennemê ket suya, toqa laletî ket suya, hate qewirandin û şeytaniya xwe dewam kir bû kafir. Di vir de Xwedê dixwazim ji we re bibêjim, gava tu misilman li ser erdê Xwedê dijî, divê tişta ku hukmê ku çarçova jiyana me misilmana kif ji ki qanûnê Xwedê Teala be, ne qanûnê beşerî be. Ji ber wî em îro dixwazin balê bikişînin, divê misilman li gora qanûna Xwedê bijî wekî dunê tu çara misilmana tune û xilasî jî tune. Xwedê Teala di sûrê Qesas ayeta 70 de dibêje, Ve huve Allahu la ilahe illa huve. Ew Allah e. Ew ê ku ev dinya xuliqandî Allah e, ji xeynî wî îlahê mebûd ew bi tenê ye. Yanî ji xeynî Allah îlahê mebûd tune tenê ew e ê ku ji îbadet tê kirinê. Lehul hemdu fil ula wel axireti ve lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Di dinyayê de hed axiretê de hemd tenê ji Xwedê re tê kirinê. Di vê dinya hanê de yek ji te re çiyê bike, qenciyê bike, mal bide te, milk bide te, em bê bi şeklekî ji te re çiyê bike, tu ji wî re sipasdariyê dike, tu ji wî re şikir dike. Meriv ji şexsa re hemd nake. Him di dinyê de him di axiretê de hemdê Xwedê Teala ye, her wisa hukm jî yê Xwedê Teala ye. Û hûn rê bi bal Xwedê ve bizivirin. Eger em li vê dinya hanê na ne li gora şerîeta Îslamê bijîn, qanûn û nîzama ku heyata me bi rêk û pêk dike tikûz dike, em bivê em ne li gora wî bijîn, dê Xwedê Teala divê vegera we li ba min e û hesabê we jî li cem min e. Ji ber wê ev ayeta dide û dide nîşandan, delîl û îsbata wê yekî eger tu misilman be, divê di heyata te de tenê hukmê Xwedê hebe. Divê di mejûyê te de, dilê te de tenê hukmê Xwedê hebe, tu li pey hukmê sosyalîzmê, komunîzmê, kemalîzmê, demokrasî, laîsîzmê, her wisa temamê qanûnê beşerî divê tu li dû wan nere, wan neecîbînin, wan ji wan bi wan qayîl nebe, wan ji wan re xizmetê neke, qelemşoriya wan neke. Tiştê ku dema cehaleta beriya ji Adem aleyhîsselam heta roja îro cehalet, em bi qanûnê beşerî tev menhec û metod û rê û şopa wan yek e û rêya îlahî jî yek e ji Adem aleyhîsselam heta Hezretî Pêxember aleyhîsselatu wesselam temamê em bi em bi rê û şopa Îslamê kifş e ew jî wehya ku Xwedê ji pêxemberê re şandî. Bala xwe bidê. Ev ayeta Sûrê Qesas ayeta 50 ji me re dibêje hukmê Xwedê Teala ye. Wekî din li çare te tune ye. Adem re got ji vê darê nexwe hukmê min ev e ji vê darê nexwe. Adem xwar û Xwedê wî cenetê avist cezakên mezin da wan. Û şeytan jî ji xwe em bibê bû mel'ûn. Vêca gelo Xwedê li serê me be em li kê dera dînê Xwedê Teala ne. Dînê Xwedê di ku de heyata me de heye. Bala xwe bidê Xwedê di Sûrê Yûsuf ayeta 40 de gava Yûsuf di cihen di di hefsê de ji hevalê xwe re dibêje bona dê ma te'budûne min dûnihi illa esma'en semmeytumûha entum ve abaukum. Ew tiştê ku hûn jê re îbadet dikin we û bav û kalê xwe ew nava li wan daniye. Îro di dinyayê de çi heye? Em bibê ji xeyrî dînê Xwedê Teala hemû îzm hene. Laîsîzm, sekûlarîzm, demokrasî, lîberalîzm ama Îslam tune ye. Ev navana me lê daniye, bav û kalê me lê daniye, ê pêşa me lê daniye. Yûsuf aleyhîsselam ji ehlê Misirê re dibêje, Ew tiştê ku hûn di bin Xwedê re jê re îbadet dikin, me Xwedê bi cih hiştî, Na gava em behsa îbadetê dikin, milet divê qey îbadet li mêj û roj û hec û zekat û kelê em bivê hec û zekat. Li mêj, rojî, hec, zekat damlekî, dilopekî piçûk ji îbadetê ye. Îbadet temamê Quranê, temamê emr û fermanê Xwedê Teala ye. Yûsuf aleyhîsselam ji ehlê Misirê re Fîrewn re dibêje, Ew tiştê ku we Xwedê bi cî hiştî di bin Xwedê re hûn ji wan re îbadet dikin, we û bav û kalê we û nava danî. Îro jî eyn heman tişt heye. Sosyalîzm heye, komunîzm heye, lîberalîzm heye, demokrasî heye, nizam çi çi heye ema dînê Xwedê Teala tune. Eynî cehaleta dema Yûsuf îro eynî şey hem heman tişt e. Divê ma enzelallahu bîha min sultan. Xwedê Teala di derheqê vê tişta ku hûn jê re îbadet dikin tu delîl û îspatekî ji we re danexist. Yanî emrê Xwedê Teala nine. Hûn bi kêf û kerema xwe li gora hewa hewesa dilê xwe ji wan re îbadet dikin. Bana tiştê batil û pûç û betal e dibêje. Înil hukmu illa lillah. Hukm tenê Xwedê Teala ye. Ji bênê xeyrî Xwedê Teala hukmê kesî li dinyayê meqbûl û muhteber nine. Dibêje emere ella te'budû illa iyyahu. Xwedê Teala emir kirî. Hûn ji xeyrî Xwedê Teala ji tu tiştekî din re îbadet nekin. Temamê hukm û ehkamê Xwedê Teala îbadet e. Temamê helalê Xwedê îbadet e. Ji heram dûrketinê îbadet e. Eva tev îbadet e. Divê hûn ê tenê li gora îbadetê Xwedê Teala li gora Xwedê Teala emir çawa kirî hûn wisa jê re îbadet bikin. Zalike dînul qeyyîmu. Eva dînê rast û durust û xwedî menhec û rê û şopa qenc û baş e. Welakinne ekseren-nasi la ya'lemun lê pirrê însanan nizanin. Ana jî wisa ye. 5000 sal, 6000 sal beriya Îslamê Yusuf aleyhisselam vî tiştê ji ehlê Mekkê re, ehlê ehlê Misirê re dibêje. Îro tişkî hatî guhertin heman tişt. Ê me ji xêrî dînê Xwedê Teala em bi tenê em bi nav Musulman in. Em divê ewela em Musulman in, em li mêjik em rojî dikin em terî cinetê lê me hukm û ehkamê Xwedê Teala me cîştî. Di rubûbiyeta Xwedê de, di uluhiyeta Xwedê de, di hukm û teşrî'iyeta Xwedê Teala me ji wî ji Xwedê re çêkirî. Muşerrih ê ku qanûn çêdike tenê Xwedê Teala ye. Eger parlamento meclîsekî em bi sazîkî, partîkî sivîl û siyasî rêxistinekî qanûn û nîzamê ku li dijî emr û fermanê Xwedê Teala çêke, ew jî divê îlahê wî qanûnê, ew profesor û kesê zaneyê ku ew qanûna çêkirî, îlahê wî qanûnê ne. Eger hûn li gora wî qanûnê qebûl bikin, li heyda xwe tetbîq bikin, hûn jî evdê wê qanûnê nin û hûn ne musulmanên ku Xwedê Teala behs dike di Quranê de, hûn teslîmê Quranê nebûn û hûn nebûne mu'min, bi tenê bi nav hûn musulman in. Her wisa Xwedê Teala di Sûrê Maîde ayeta 50 de dibêje. Efe hukmel cahiliyeti yebğûn Erê ma wana hukmê cahiliyetê dixwazin. Hukmê cahiliyetê kîjan e? Ew hukmê ku devrê hukmê Xwedê Teala ye. Qanûn nîzamê ku li zidê qanûnê Xwedê Teala ye. Ve men ehsenu minallahi hukmen Ma hukmê ji hukmê Xwedê Teala hukmê kê çêtir e? Ji hukmê Xwedê Teala hukmê kê çêtir e? Ji kê re? Li qewmî yuqinûn Ji bo qewmê ku qenaeta wan hebe, îmana wan hebe, mu'min be, teslîmê dînê Xwedê Teala bî. Ji xeynî hukmê Xwedê Teala hukmê kê çêtir e? Ha di vir de me xwest em balê bikişînin. Divê musulman Alternatîfê zêde alternatîfekî tune. Tenê alternatîfê ye ew jî dînê Xwedê te re hakim be. Gava tu nikaribi dînê Xwedê tetbîq bike lê bixebite. Di mejûyê te de, dilê te de, hezkirina te de, kar û xebatê te anîna şerîeta Îslamê be, anîna qanûn û nîzamê Xwedê Teala be. Ne sosyalîzm be, ne komunîzm be, ne lîberalîzm be, ne demokrasî be. Vana nebin. Gava tu wiha be em ji te re anha dibêjin tu Di riya şaş de yê, di riya batil de yê, xêr û xêratê te, limêj û îbadetê te, heta tu teslîmê fermanê Xwedê nebe, tu nexwe nikaribe fermanê Xwedê Teala li dinyayê bi cî bike, edaleta Xwedê Teala li cem Xwedê jî meqbûl û muteber in. Her wisa ayeta Sûreyê Nîsa 65 ez meala wî dibêjim, Xwedê Teala dibêje ya Muhammed, Heta ew kesê ku li ser tiştê ku munaqişe dike, devjenî dike, em ê nîza'a di navbera wan de te neke hakim û her wisa hukmê te dayî pê razî nebe ku şik û guman te tune be û bi xalis xulîs muxlis teslîmê dînê te nebe wan kesan îman nanîne. Ka îro Rojhilata Navîn de kîjan dewletê musulmana teslîmê hukmê Xwedê bîye, teslîmê hukmê pêxember bîye? Tev qiralix e, Qeraltî ye, sosyalîzm e, komunîzm e, nizam çeptî ye, rastgirî ye, em bê tiştê dinê naye. Her wisa serok û serwerê welatê xelkê ew musulman in munafiqiyê dikin. Bi devê xwe musulman in lê bi temamê fêl û ef'alê xwe 100% ziddê îslamê ne. Me xwest zeman tişta ji we re bibêje, hêvîdar im hûn vî vîdeo hanê him guhdarî bikin him pavre bike û careke heta carek din bimîne di xêr û xweşiyê de.